Xelê Zadî ji bo xatirê çavê wî ku Safayê serê ku bende heta binê ku bendê. Dîsa şabaşa birayê Zadî ji bo xatirê misafirê ji dûr û nêzîk. Yeah. Şababê Zavê ji bo xatirê her du çavê Qasimê Nerexî û Guvendawî. Dîsa Şaba Şababê Zavê ji bo xatirê her du çavê Qasimê Nerexî û Guvendawî û Reqsawî. Dîsa Şaba Şababê Nerex Bavê Zavê ji bo xatirê Qasimê Nerexî cemaeta wî xêr hatina wî. Belê şeva şeva me Zavê ji bo xatirê her du çavê Mêvanê ji dûr û nêzîk ji bo xatirê serê guvende heta binê guvendê dîsa şeva şav Xelîl Xoca ji bo xatirê çavê vî ku zavayî serê guvende heta binê guvendê temayê misafira. Şabaşa Sîvan Yildiz ji bo xatirê serê guvendê Qasim û binê guvendê Mihemed Cuma Tawa. Belê şabaşa Zekî Qilic ji bo xatirê du çavê Eşya neexya û eşyeta gira wey. Nazdar yürürken. Sasa büyük diyarı bu katı her du çavê zava nazdar û rewş şawî. Her bijî. Beni can şavaşa Serdar yürürken. Sasa büyük diyarı bu katı keyfxweşî û şahiya serkêşên govendê û binkêşên govendê û rewş şawa her bijî. Beni can şavaşa Serdar yürürken. Sasa büyük diyarı bu katı keyfxweşî û xêratina misafirê ji dûr û nêzîk hatî û serê govendê heta binê govendê her bijî. Bele şavaşa babê zavî ji bo xatirê xêrhatina malxala xwe mala ebey tu civata wa dîsa şavaşa mal babê zavî ji bo xatirê misafirê ji dûr û nêzîk şavaşa babê zavî ji bo xatirê eşiya nerexiya û civata wa. Hey! Kanil ver kanil kanya kemeri Kanil ver kanil kanya kemeri Her şey kalanıktı miskin koçeri. Bele şavaşa babê zavî ji bo xatirê her du çavê Hezret Talay Emrullah Kuluma Cihan Cemil civata wa. Bele şavaşa babê zavî ji bo xatirê mêvanên Nisêbînê û civata wa ji bo xatirê serê govendê heta binê govendê. Bele şavaşa babê zavî ji bo xatirê ser govendiya Beşiyê cangî û civata wa. Bele şavaşa herran ji bo xatirê bin govendiya Mame xwe şivan û Mesud û Seîd û civata wa. Dîsa şavaşa ji bo xatirê çavê vî ku zavayê serê govendê heta binê govendê tevayê misafira. Ay naz yaptı ki Haydi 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 Şerretum mendindi ki Haydi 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 Tencike rampar şeker. Girûke. Di sal pêkî de bu xatirê du çavê bu kuzavê saxî selametiya mêvana her bijî. çavê vî kurzavayî serê guvende heta binê guvendê temayê misafa, misafeyê girî û nîzî. Belê şabaşa birazavayî Kazim Bînî ji bo xatirê çavê vî kurzavayî serê guvende heta binê guvendê temayê misafira. Dîsa şabaşa birazavayî Kazim Bînî ji bo xatirê çavê vî kurzavayî serê guvende heta binê guvendê temayê misafira. Ev stran diyarî ye ji bo xatirê keyfxweşî û xêratina Fexredîn Güngör û rewşa wî. Hay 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 buhar el Gulistanê can can cana me xelk çûne seyranê keçê tu heyrana me buhar el Gulistanê can can cana me xelk çûne seyranê keçê tu heyrana me hate gulê avdanê oy oy cana me gula me hate avdanê keçê tu heyrana me. Belê şabaşa Fahrettin Acar 400 milyon keder ji bo xatirê çavê vî kurzavayî serê guvende heta binê guvendê. Dîsa şabaşa Xalid Acar 400 milyon keder ji bo xatirê çavê vî kurzavayî serê guvende heta binê guvendê. Buhara gul bişkivî can can cana me were nav gulan bijî keçê tu heyrana. Şabaşa kameramanê me Delal Foto Diyar. Foto Diyar disa mirîke ber ji bo xatirê çavê bîkû Zabayî ji bo xatirê serê guvende heta binê guvendê temamê misafira. Her bêjî Foto Diyar. Kralê kamera çiya wey. Belê Şabaşa Hecî Egîd ji bo xatirê binê guvendê ji bo xatirê serê guvendê misafirê ji dûr û nêzîk dîsa Şabaşa Hecî Egîd ji bo xatirê ser kêşê guvendê Bekirê Cangî û cemaeta wî. Şabaşa Hecî Egîd ji bo xatirê herdû çavê Bekirê Cangî û cemaeta wî. Dîsa Şabaşa Hecî Egîd ji bo xatirê Babê Zafî Mehmet Şênî û cemaeta wî. Şabaşa Hecî Egîd Dîndar ji bo xatirê Mêvanê dûr û nêzîk ji bo xatirê çavê wî ku zavayî. Wey! Belê ji bajarê Cizîrê Şabaşa Mehmet Turan ji bo xatirê çavê wî ku zavayî serê govende heta binê govende temayê mesafira. Hey! Şabaşa Mame Zavî Hecî Sabrî ji bo xatirê tu çavê Hecî Egîd û cemaeta wan. Belê Şabaşa Babê Zavî ji bo xatirê xêrhatina Hesen Tekîn a ku cemaeta wan. Wey! Belê Şabaşa Serdarî ji bo xwe derd û çavê Delala dilê xwe dîsa Şabaşa Serdarî ji bo xatirê Delala dilê xwe cemaeta wê. Şabaşa Hecî Egîd Dîndar ji bo xatirê çavê wî ku zavayî serê govende heta binê govendê. Belê Şabaşa Meşrî Yürî misafirî geler ji bo xatirê serê govendê û cemaeta wan. Ji bo xatirê herdû çavê Hesen Tekîn a ku cemaeta wî. Wey! Her du çavê Esker Yildiz û cemaeta wî. Belê şabaşa Fahrettin Acar ji bo xwe derd û çavên dayika Zavî Xecê û cemaeta wê. Şabaşa Fahrettin Acar 300 milyon yerlerî ji bo xwe dayika Zavî Xecê û cemaeta wê. Wê. Hele bile gumanê. Ay herkes herkes ne? Ay herkes dudan alıyor. Ay herkes herkes ne? Ay herkes sonra cumarıyor. Ay herkes herkes ne? Ay herkes dudan alıyor. Ay herkes herkes ne? Ay herkes sonra cumarıyor. Belê zevdê şabaşa Fahrettin Acar 300 milyon yerî ji bo xatirê keyfxweşî û govenda dayika Zavî Xecê û rewşa wê. Her bijî. Herkes acıya kesbim, ay herkes herkes ner, vaz yana kendim, ay herkes dudan alıyor, herkes acıya kesbim, ay herkes herkes ner, aşk keşke. Şabaşa Babê Zafî ji bo xatirê serê guvendê Kooperatif Başkaniyê Meydana Mehmet Kapar û cemaeta wî ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê. Dîsa Şabaşa Babê Zafî ji bo xatirê xêrhatina hemî mêvana ji bo xatirê Kooperatif Başkaniyê Meydana Mehmet Kapar û cemaeta wî. Belê Şabaşa Serkan Qiliç ji bo xatirê çavê wî Gûstavayî. Şabaşa Serkan Qiliç ji bo xatirê çavê wî Gûstavayî. Ji bo xatirê eşkal neexiya. Şabaşa Serkan Qiliç ji bo xatirê çavê wî Gûstavayî serê guvendê heta binê guvendê. Belê şabaşa Riyana xwe ji bo xatirê Qadrî Bariş, ji bo xatirê Sadiq Atabey û cemaeta wî. Hacı Mıstê Hacı Mıstê Sultan û cemaeta wa. Şabaşa Bavê Zavî ji bo xatirê Hacı Mıstê û cemaeta wa. Xate çavê vî ku zavayî ji bo xatirê serê guvende heta binê guvendê temayê misafira. Belê şebaşa hemî tîrî ji bo xatirê çavê xwe îsî ku cemaeta wî. Bavê Xalid, Bavê Nedîm, Bavê Nezîm û Cumetawa, hêr hatinawa. Xêr hatina wan. Belê, gotina malbata Zavî, em tenê xêr hatina Partiya Gel, Partiya Dem Partisiye û cemaeta wan. Şeva şeva be Zavî ji bo xwe tê Partiya Gel, ji bo xwe tê Dem Partiyê û cemaeta wan. Ji bo xwe tê xêr hatina wan. Belê, şeva şeva Hemza Abbas ji bo xwe tê Partiya Gel, şeva şeva Hemza Abbas ji bo xwe tê Partiya Gel. Belê şeva şeva Orhan Olcay, Şahzad Biringeryan ji bo xwe tê Çemê Bîrkûn Gabay ji bo xwe tê Partiya Gel û xêr hatina wan. Belê şeva Metin Dündar, Şahzad Biringeryan ji bo xwe tê Herdu Çavê Bîrkûn Zavî û Keyfxweşiyê şahiya malbata Zavî û Rewşa her bijî. Belê şeva şeva Hakan Kılıç ji bo xwe tê xêr hatina Partiya Gel, ji bo xwe tê Belê govendê xwelê xwe Meheme û bavê xwe Nazî û cemaeta wan. Belê şeva şeva Raşîd Ökten, Behzat Biringeryan ji bo xwe tê Çemê Bîrkûn Gabay serê govendê heta binê govendê temayê misafira. Belê şeva şeva Fahrettin Ocalan, Disa Biringeryan ji bo xwe tê Herdu Çavê Bîrkûn Zavî û serê govendê heta binê govendê Rewşa mêvanan. Belê şeva şeva Orhan Olcay, Şahzad Biringeryan ji bo keyfxweşî û xêrhatina endamên Partiya Gel û Herdu Çavê Abdullah Güngör û Rewşa her bijî. Belê şeva şeva Raşîd Baytara, Disa Biringeryan ji bo xwe tê Herdu Çavê Bîrkûn Zavî, keyfxweşî û şahiya malbata Zavî. Belê. wî. Gençler Ahmet Baba Ahmet Baba. Bas olsun. Konuşun. Şabaşa. du çavê Vîktor Sabayî ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê temayê mesafeya. Dîsa şabaşa Meta Zavî Xerî Dizan dilê Kerem ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê ji bo xatirê mesafeyê Diyûnîzî. Belê şabaşa Meta Zavî Xerî Dizan dilê Kerem ji bo xatirê serê Vîktor Sabayî serê guvendê heta binê guvendê. Şabaşa Hamza Yaver ji bo xatirê Delala dilê xwe. Şabaşa Hamza Yaver ji bo xatirê Delala dilê xwe. Way. Belê şabaşa Nadir Xelê ji bo xatirê Partiya Gel û Xêrhatina wan. Şabaşa Nadir Xelê ji bo xatirê Partiya Gel û Xêrhatina wan. Şabaşa Nadir Xelê ji bo xatirê du çavê birayê xwe. Sekvan Xelê ji cemaeta wan Partiya Gel. Belê şabaşa Fahrettin Acar di ser wê kiryarî bi xatirê her du çavê mamosta Rehmet Dayan û deng û awazên Serdem Müzîkê. Gelek spas Fahrettin Acar. Şabaşa Bayram Oğur ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê temayê mesafeya. Disa pêyekê dayê ku xatirê keyfxweşî û xêrhatina endamên Partiya Gel û herdu şavê Abdullah Güngel her bijî. Her bijî birayê Riyan. Hatiye xanê kabanê ez yê mal xwe xwe min nam behtiba min anî ez mêvanê te me hatiye xanê kabanê ez yê mal xwe xwe min nam behtiba min anî ez mêvanê te me. Belê şabaşa serkêşê guvendê birêz Abdullah Güngel e. Sesa pêkî gel ku xwe bi çavê bi ku zavî û keyfxweşî û şahiya malbata zavî û misafirê ji dûr û nêzîk hatî. Belê şabaşa Hamza Abba ji bo xatirê milletvekîliyê me Mehmet Zekî Yilmaz û cemaeta wî. Ji bo xatirê Partiya Gel. Belê şabaşa Fexredîn Güngel disa dilê keder ji bo xatirê çavê wî ku zavayê ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê temayê misafir a. Hey! Belê şabaşa Riyal Akbaş e diyarê ji bo xatirê her du çavê Bedîr Qatar û Kûvî Bayat û xêrhatina we her bijî. Belê şabaşa Hacî Başkan disa dilê keder ji bo xatirê çavê wî ku zavayê ji bo xatirê serê guvendê heta binê guvendê dîsa şabaşa Hacî Başkan disa dilê keder ji bo xatirê çavê wî ku zavayê û malbata zavî û keyfxweşiya malbata zavî. Wey! Her Suat ey maşallah diyên zêrî. Başkan û Abdullah Başkan. Her bijî. Belê şebaşa evî dîrî ji bo xwe tê çavê wî gû tavay serê guvendê heta binê guvendê. Dîsa şebaşa hemî dîrî ji bo xwe tê çavê wî gû tavay. Ay destê gulan nede min tu gula mal xwe xwe me a şirînê were ba min her şev li min mêvan be. Ay min ji ber te xwarê danî min yê xemla te me bir hin reş û xeydanî roniya çavê te me. Belê cavê şebaşa Metin Yürük e. Şewsa pênc diyarî bi xatirê her du çavê Osman Gelîş û Metin Dündar û xêratina we her bijî. Belê şebaşa Egîd û Xûza di saf pênc diyarî bi xatirê her du çavê Hecî Beşî Saltan û xêratina wî her bijî. Belê şebaşa Remezan Acû Olçay ji bo xatirê Hecî Qurban û cemaeta wî. Dîsa şebaşa Ramazan Olçay ji bo xatirê mala Dilhet û cemaeta we. Belê şebaşa Yusuf Ziya Güngel e diyarî her du xatirê her.